Navê min Kamîran Bêtasî, ez xelkê bajarê Zaxo li Başûrê Kurdistanê dijîm. Naveroka filmê min filmê Wesiyet ku bi jiyana zaroka ve girêdayî ye. Taybet em dibînin zarokên Kurdistanê û bi giştî Rojhilata Navîn hemû zarok bi çi rewş de dijîn. Hêşta zarok xêrî zarokatiya xwe nabînin, em barê wan giran dikin. Bi karî ve yan ji wesiyetekê ve yan ji bargiraniyeka mezin em ê deynên ser milê xwe milê wan a koçberî bizanitin ka zarok çi ye. Em dibînin gele cara kiçikên me 13 14 salî didine şû û barê wan giran dikin û gelek zehmet û nexweşiyê dibînin ku pê ku pê bihesin ka jiyan çi ye. Hêşta zarokên xwe de deynin ber mal û mêra. Yan jî hêşta zarok gele caran em dibînin barê wan giran dikin, bi rewşeka nexweş derbas dikin di jiyanê de. Lewma tu bînî di vî filmê min de zarokek wesiyetek lê tê kirinê pê pîra wî dikine bela serê wî û gelek nexweşiya dibînî di heta dawiya filmî. Hêvîdar im em qîmetên zarokên xwe bizanin ke zarok zarok e. Lewma min ev filme hilbijart ji jiyana wan ve bite girêdanê û ev filme ji hemî li dewrê berê Zaxo hate wênekirin. Ji dil spasiya Fîstevala Filmên Kurdî London dikim, daxwaza serketinê bi wan dikim. Belê min beşdarî carek dî di vê fîstevalê de kiribû sala 2015. Lê mixabin hîngê jî em nadine dawetkirinê û em hazir nebîne li wê rê ku em rewşa wê rê bizanin, em pitir li ser wê rê baxivin. Bo agadarî jî min xelatek li wê rê bir. Dema me ew xelat birî jî kesê ez agahdar nakim. Min bi rêya hevala zanî, bi nûçeyan min zanî min xelatekê li wê birî. Heta nika nizanim ew xelat çawa çû, bi kêrê bû, em agahdar jî nekirin. Dîsa daxwaza serkeftinê bi wan dikin û her serkeftî bin. Min çawa biryara xwe ser vî filmî da ku vê çîrokê ez bikime film? Ev çîrokeka rasteqîne bî bi serê hevalekî min hat Kovan Salimî. Ewî behsa xwe kir, rewşa xwe kir. Hişta cihêl bû, pê pîra wî jê vekirin, dane fî ca gelek nexweşî dîtin. Ez rabîm min hizir ser kir, min kire sînaryo û min çîrokeka baş dît bi zarokê me ve girêdayîne û min kire film. Ku wekû heza xwe em filmê xwe belav bikin, çimkî ew saziye yan ew holên sînemayê nîne ku em filmên xwe tê de belav bikin. Heta niha jî bi sedan em dibînin televizyonên kurdî yên heyîn heta nûke li xwe filmê kurdî nekirine xwedan ji bilî drama biyanî yan filmên biyanî heta niha xwe li sînema kurdî nekirine xwedan ku em bişînin bi riya wan televîzyona yan wan sînema em filmên xwe nîşan bidin. Tenê me hene du rêk li Kurdistanê. Ew ji bi rêya Fîstevala Duhok û ya Silêmaniyê destxweşiyê li her du got dikim. Hêvîdar im pişta wan bête girtin ku berdewam bin ev fîstevalê tenê ku sînema kurdî pêş bikeve li Kurdistanê. Astengiya me ez ji xwe bijim taybet ez barim hemû hevalên me sînemakarên kurd bi vê rewşê de dijîn ku êk nebûna dewleta kurdî ku saziyên mezin kompaniyên mezin sînema kurdî hebitin xwe li derhênerên kurd û sînema kurdî bikete xwedan. Em hemî herêkê ji xweş aliyê xwe ve meselen heke em diçin ji carekê filmekê çêbikin û rewşa hikûmeta Herêma Kurdistanê di vê rewşê de dibînê Kurdistana Başûr tenê ew bû ku hinde cara alîkariya sînema kurdî dikir. Lê ya Bakur bindestiya wê Rojava çi halî de Rojhilat xirabtir e. Lama em hemû derhênerên kurd astengên mezin me hene. Carê ev êk bû wekû boce, wekû piştgîrî, wekû film bête meselen bête bazir wekû bazirganî bête pêkirinê em ku dahatiya wê bîne em filmekê baştir çêbikin. Destxweşiyê li ewan gencan dikin, ew gencên kurd ku hatine îro di meydana sînema kurdî de daxwaza serkeftinê bi wan dikin. Ez tenê şên bêjim ez hêvîdar im ji wan a ku pitir xwe pêş bêxin bi riyan dostan, hevalan, bi riya dinya îro biçîk bûye û herdem li xwe qeziya kurdî bikine xwedan, li çîrokên kurdî xwe bikine kurd xwedan. Ku êş û azarên welatê xwe nişa xelkekî dikin û bilanê hevalên wan a biyanî bin ku pitir bişên xizmetê pêk ve bikin û sînema kurdî pêş bixin. Bi rastî jî min bawerî bi wan genca heye ve çend sal e ke li fîstevalan dibînin ku hindek genc ji hemî feqîriya xwe ji hemû kêm madeyî de em dibînin ku filmên baş çêdikin û fikrên baş ê teyên daxwaza serkeftinê ji bo wan hemiya dikin. Dumayî karê ku ez pê ve mijîl ev e çend salek bû ez bi çîrokekê ve bûm, sînewrek ya min bi xwe bû. Ew çîrok ji me xilas kir wekû sînaryo me nivîsî me pêşkêş kirî ku Wezareta Rewşenbîrî ya Kurdistanê filmekî dirêj e lê nesîbê me ev e bû di sala 2014 were Arîşel Dîf Arîşêl Kurdistanê çêbû û tu zanî filmê sînema jik rastî jik bûceyeka pê lazim e ku mirov filmekî baş çêbikitin. Tenê ez li wê bendê me ku rewş baş bibiten û ez filmê xwe dest pê bikim û daxwaza serkeftinê bo hemû aliyat.